Ser vê mijarê me mêvendariya Mamosta Hesen Mişkînî endamê Şepêla Azadiya Kurdistanê kiriye. Mamosta Hesen dem baş beriya hemû tiştekî. Yanî ev demek bû nêzîkî heyvekê çêbûbû hinek em bêjin ewlehî çêbûbû li ser sinûr. Lê QSD û PYD careke din ew siyaseta istifzazî dest pê kirin ji aliyê Rojavayê Kurdistanê mûşek arasteyê Tirkiyeyê kirin. Tirkiye jî tevaya wa gund de armanc kir. Di vir de ji ber çi PYD, QSD, YPG rijdin li ser siyaseta istifzazkirinê yanî karin cengê ji Rojavayê Kurdistanê li dijî Tirkiye dest pê bikin ango li wê dirê cenga xwe bikin û berevaniyê di vir de bikin? Belê ser çava li Tirkiyeyê. Bi rastî ez karim gotina Salih Muslim wilo bêjim ku yanî ev xebata ge ew dikin orta du kevanan de xebata ge em dikin îro ro hişt ge Tirkî xwe ji yanî rejîma Tirkî xwe nêzîkî rejîma Sûrî bike xwe jêr daxîne. Gor ge ge tiştê em îro dibihîzin yanî ev guftûgoyek di orta rejîma Sûrî û a Tirkî çêdibe tiştê di bin masê de ya jî carna ser ragihandinê derdikeve ew nêzîkbûnek heye. Xaneyê wilo jê tê xwestin taban gelek armanc yanî hene bes yek jê yek jê wek dibêje kaxeta rejîma Sûrî xurt bike li hembera dan û guftûgoya di orta wan û Tirkî çêdibe û wekî dinê jî bahna di Tirkî ge Li li gundê gundewarê ê îro li dora Dirbêsiyê, Amûdê, Kobanê heya heya Tirbesipiyê ana bûye wexta mûsima çinîna pembo ew jî ya jî çinîna payîziyê xelkê xwe birevin dev ji zîraeta xwe berdin ji xwe ge dev ji zîraetê berdan jî wek dibêjê ji ber miîşeta miletê me îro ro li ser çandiniyê yî. Û ya jî wê dev ji axa bav û kala wek ana we di rapora xwe got û bi rastî jî dev jê berdan bi hezaran ana wayî li li Eskindena li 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 Sirbiyan û li Bulgaryan û li Yunan û hinek li ser sînorê Tirkî ne bi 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 hezarê xorta ji Kurdistana Sûrî dev ji welat berdan a yanî milkê xwe û erdê xwe firotine û birevin yanî. Baş e yanî mamoste Hesen li vê derê eger em ser û çerwendê wê çendê rawestin yanî qesede bi vê siyasetê xizmeta çi core ecendayekê dike li aliyekî bi çi rengî xizmeta Tirkiye dike û li aliyê din bi çi rengî xizmeta rejîma Esed dike bi vê siyaseta ku niha bi cî dike li ser erdê. Em karin a yanî bikin sê xal. Yek jê em pirsekê bikin ke ew xwe dibînin Kurd çi xizmeta Kurda tê de heye divê Wek dibêje zerera ge dikin yanî. Gava tu karekî dike tu têxî mîzanê eno ka xisaret û fêde çi yê. Di hêla Kurda de ka ka fêda wê çi yê? Tu fêde tune yê zirar e. Gundê warê Kurda xelkê dev ji gundewarê xwe berdan de ji erdê xwe berdan û reviyan. Ji ber nikarin li hembera top û tang û teyarê Tirka bisekinin û wek dibêje berxwedaniyê bikin. Lê xidmeta Tirka îro bihanak heye Yanî gor qanûna navdewletî pkk di lîsta îrhabê de ye. Peymanek di orta wê û rejîma Sûrî de heye ke endamê pkk li ser sînor bi heya 5 kîlometer ji heqê wê yê derbasî sînorê Sûrî bibe. Yanî mamoste Hesen vê dem karin ku PYD, QSD, PK şer'iyetê dixine destê Tirkiye de ku derbas bibe ku va ew hêza tenha bi nav kirî ser asta navdewletî be terorist tê naskirin pkk ku Tirkiye pêşiya welatê navdewletî bêje kerem ke va terorist wê deverê hene lewma divê ez derbas bim yanî vî rengî em karin wesif bikin. Tamamen eyn eyn ev e yanî ev xutage newanî va yanî karibû bi dehên ava li xwe bike yanî. Yanî bi dehê yanî ez karim tişna bînim ziman. Abdullah Ocalan di hundirê mehkemeyê de lêborîn ji dayikê kuştiye Tirka xwest û wan nav kir şehîd. Me got me çiwa wa kir gava ew şehîd bin li ê me çi bine got veya siyaset e. Teyib ana îro ro ji bo ji bo Abdullah Ocalan ji bo ji bo jiyana xwe ji bo jiyana xwe parêze ev ev tenazilat pişt kirin we got siyaset e. Teyib ana îro ro Kurdistana Sûrî tevayî çû. Teyib vê siyasetê bimarisînin em ne pkk ne em Kurdê Sûrî ne. Dê mehanê nexin destê Tirka, dê vî tişî nakin û eşkere jî yanî ana di vê hêlê de di vê hêlê de yanî serkirdeyê ne pkk û ne PYD derewan nake timî rastiyê dibêjin yanî. Dibêjin em bi rejîmê re dû distînin, dibêjin em tişkî me Kurdî tune yê yanî ew bes em lomê ji kesê ê bi wan girtin îro roj zarokê wan diherin tên kuştin bi derewa bi hezarê xorta di hezarê xorta bin ax bûne. Û hûn we çi ji ser çi esasî we ber dû vana dan? Ser çi asasî? Baş e mamosta Hesen vê dê dixwazim amaje bi xalekê bidim. Deh ku zincîrek civîn navbera Hekan Fîdan û Elî Memlûk de hatine encamdan dema borî de yek ji daxwazên ango mercên Tirkiye nêzîkbûnê li gel Sûriye ango rejêma Esed ew e ku rêkeftina Adana ya sala 98 were nûkirin li dijî terorê. Yanî her piştî vê lêdwana wî qesedê îro carekê dî dest pê kir. Çi peywendiya navbera her du aliyan de heye? Erê ne me got yanî ana di xala ewil me got me got va guftogo dest pê kirine îro ro şerê xwe vî şerî elan dikin şerê wan yanî çawa şerê xwe elan dikin ew ê dî fîşeka bavêjin hêla tirka de ew jî wilo bavêjin yan yan mum gel tirka pê bihesînin wek bêje bihanakê têxin destê tirka hecetekê têxin destê wan gel bê ba em hene ba em li vir in û em PKK ne jî yanî ne em wela em ne Kurdê Sûrî ne yan em gota em Kurdê Sûrî ne dîsa me ne gota ya ba Efrîn çûye Serêkaniyê çûye şer dikin ji bo xatirê van bajarana vegerînin lê hûn bi navê PKK şer dikin yanî hûn suretê Abdullah Ocalan radikin kadrê PKK ne û kesê îro tê kuştin jî giş Kurdê Tirkî ne û Îranê ne ev serkirdeyê wan ê li wir bi dronan wan dixînin. Yanî yanî xetoreta wê xetoreta wê eno mesela peymana Adana ew dixwazin nuh jî bikin û xalnî dinê lê zêde bikin bikin 35 kîlometr. Belê. Bikin yanî mantiqa Kurdî bi tevayî here. Bi tevayî here. Û ew jî ana alîkariyê dikin yanî bi rastî ana di teqrîra we ya berî ve ya di mesela dîbistana bê çi bi serê Kurda dikin yanî ê birevin birevin ê bê kuştin bê kuştin ê bimînî jî cahil bin wek bê biryar bin bê bêqerar bin Kurd bibin kêmnetew di mantiqa xwe de û û stûşkestî û û bêxwedî bin yanî ew awan ev î yanî nû Kurdê Sûrî îro ro ana kar dikin Kurdê Sûrî yanî ti mafê wan nemînin sibê istiftaek çêbibe Kurdê kêmnetew ti denga nînin ji ber kes nemane eslen yanî. Baş e mamosta Hesen vê dirê yanî Rûsya jî ji aliyekî ve rêkeftinek îmze kiribû li gel Tirkiye ku qesede û YPG 30 kîlometr dûr bike, Amerîka jî bi heman şêwe. Niha ev kiryarên qesedê yanî çi bandorê li wê rêkeftinê dikin yanî çi bandorê li helwêsta Rûsya û Amerîka dikin di parastina deverê de em bêjin ji êrîşeke nû. Yanî ême ez dibînim Qesedê bi xwe, Qesedê bi xwe ne yanî ne rêxistinek siyasî temsîla Kurda dike, ew hêzek eskerî ye bi perê xwe, bi perê xwe bi icret wek wek çete, çetetiyê dike. Li cem Amerîkiya bi yekî pera bidin wan yanî. Îro ro wan bişînin Reqayê her Reqayê, wan bişînin Efrîqyayê bi herin Efrîqya. Li ber perê xwe kar dikin. Şerîkak emnî ye. Şerîkak emnî ye. Yanî ez nikarim îhtîmadê li ser bikim û no wela veya henê cîhak siyasî kare biryarek siyasî bistîne kare mafekî ji Kurdan bîne. Ez bi nerîna û ev şerîkak kampanyek parastinê ye ewlehiyê ye li cem Amerîkiya dişixulin sibê ge ge Rûsya jî tişkî bi wan ew ê ew ê li cem wan jî bişixulin û çi bêjî jî ew ê wek wan bêjî yanî ew ê ecenda wan bimeşîne. Tişkî kurdayetiyê tê tune ye û ti hêvî ji wan nayê kirin yanî. Gelek Berê wan bi ku bidin ku ew ê herin yanî. Gelek spas ji bo mamosta Hesen Mişkînî endamê Şepêla Azadiya Kurdistanê ku tu min re bûyî gelek spas.